We gelek çalakî û hem jî em bêjin proje we dane pêşiya xwe ji bo jîngehê ta ku hûn karibin jîngehê hem biparêzin û hem pêşketinê tê de çêkin. Hûn dikarin bêtir berfirehî behsa va projeyan bike, kerem bike. Niha de em karin du beşên projeyên xwe bidin xuyanîkirin. Projeyên stratejîk ku di ev proje em ana dest pê bikin ku di bandora wê di pêşeroja me de em karîbin sûd û wergerekê jê bigirin. Yek jî wek te da xuyanîkirin stasyona em bêjin pîvanên qirêja hewayê ku em bi vê navî lê bikin yan em bêjin dezgeha ku em karîbin hewaya me çiqas ya tî qirêjkirin ya na. Li gor vê ve projeyekî me yê stratejî stratejî ye. Projeya me yê sereke yê anaka kar û xebatê me li ser vê projeyê tê meşandin ku em karîbin li Bakur Rojhilatê Sûriyê vê stasyona hanê bidin bilakirin ji ber em bêjin rewşa hewayê rastî ji ber yanî bikaranîna muwelideyên elektrîkê û derbasbûna erebeyên ku hene kêmbûna dara qirêjiya asta hewaya me yanî em li gor berbiçav yan em dibînin yan heremên me, alanên me deman derbas dibin, em dibînin dûmanekî li ser wê çêdibe ji bo da ku em bigihên hewaya ku em bêjin ev hewayên hanê çiqasî hatiye qirêjkirin, çiqasî bandorê li ser mirova dike, li ser civakê dike, em zanîbin li kî derê, kî der deverê ew hewaya hanê ji bo mirova xeter e, nexweşiyên û her wekî din ev projeya hanê wê li ser vî esasê hanê bê derxistin. Ya din. Ji bo yanî hinekî projeyên me yê ku her kantorek li gorî xweseriya kantona xwe em karîbin wê ava anî analîz û tehlîl bikin. Ji ber di salên borî de hinekî rewşên em bêjin tenduristiyên nesaxlem derketin ji encamê vê ava ku tên şixulandin. Lewra jî ji xwe aneka wekî plansaziyekî niha li pêşiya me kar û xebatên desteyên me yê kantona ku karîbin ev kargehên ku ana dest bi ava cemidandinê yan bêbûza bikin, karîbin şopandin û analîzkirina vê bikin ku karî li gorî pîvan pîvanê ava vexwarinê û di hema demê de gorî pîvanê me yê ekolojî ku derbas nekin.